Ji xwe zor kêfxweş in jî yan mamosta Hilal Ewedî wek perlemanekî jî li vê dê ye û wek îslam jî zor piştevanî wê ye û xweska ku her keçên Kurd yanî di wî warî de bin wek musul bizanibin ku îslam çawa piştevanî ew kare ye lê karê mamosta Helale wek perleman di fiqhê îslamî de karekî nerast e û fiqhê îslamî piştevanî mamosta Helale nake ku perlemant e. Ji ber ku cumhûrê fuqehaê mezahiba î'tîbar dikin perleman muqabilî tiştek ku jê re tê gotin mecalisê şûra ya mecalisê ehlê hel û eqd û ewa her du meclise î'tîbar dikin taybet şertekî wê heye zukûret gerek mêr bê nabê afret bê. Ev gotin bînaen ser tefsîrekê tê kirin ayetekî Qur'ana pîroz e. Xwedê Teala xîtabî jinê Pêxember eleyhî selatû weselam dike, dibê weqarne fî buyûtîkun, li malê xwe danîşin, li malê xwe rûnin. Sohbet wadih e, ayet wadih e ku xîtab ji malbata Pêxember re ye eleyhî selatû weselam. Welakin exlebî fuqehaê qedîm, cumhûrê fuqehaa, ji bo ku Seyda ku ma ew re'yê fiqhê hemikê ji bo xatirê bersiva Seydayê Casim Werê wir, Cumhûrê fuqehaa ye, î'tîbar dike ewna ne tenê li ser malbatî Pêxember eleyhî selatû weselam we derbasî tecawizî dike li bo hemî jinê musulman û ewna qewlê Îmamê Cessase di mezhebê Henefî de, Îmamê Qurtubî ye, Îbnû Kesîr e, Îbnû Abidîn e, Îmamê Remlî di mezhebê me Şafiî de, Xetîbê Şirbînî di mezhebê Şafiî de, di kîtaba Muxnîl Muhtac muracee bikin piştî min. Min zanim zor cinê û niha tê nivîsandin lê normal e yanî. Muracee bikin min emanet di neqlê xwe de bim. Fe di mezhebê cumhûrê fuqehaa de perlement heqê mamosta Helale nîne we min dikarim bêjim jî herin vegerin mezhebê Şafiî ê ku di siyasetê şer'î de nîvisandiye ê herî mezin îmamê Mawerdî ye ne El Ehkam Sultaniye piştevanî mamosta Helale nake îslam piştevanî wê dike fiqeh piştevanî wê ne nake. Boçî? Ji ber ku min dira diyar kirin, ji ber ku ayetekî Qur'ana pîroz heye, ew ayet taybet e bo malbatî pêxember, bo xîzanî pêxember aleyhisselatu wesselam. Ew î'tîbar dikin ew ayet gerek derbas bê, tecawuz bikê herê ser hemû jinên pê musulmanan. Ew e nuqteke de. Nuqta duwem jî mewdûî şer, mewdûî şervanan. Rast e ew qiseyî ku mamoste Hilale got, dîse jî dibêjim dînê îslam ciwanî qise kir, min ti axiftin li ser ew nuqte nîne û min piştêvanê wê me jî yanî di ew nuqte de. Lê fiqhê îslamî wela nabêjî. Fiqhê îslamî ferqî dixê di nabeyna cîhad de. Ji ber ku dînê îslamê de cîhad her cîhadek heye. Cîhadî şer ji bilî mewazî'ê cîhadî nefs û mewazî'ê dîn e. Min behsî mewzû'î şer dikim. Cîhadî şer di dînê îslamê de yek cîhad heye, cîhadê dîfa e. Demê ku dijmin tê êrîşî welatî te dike, êrîşî malbata te dike, dixwaze destê xwe deynê ser xaka te, ser namûsa te, ser mala te, ser her tiştî te, Tu mecbûrî dîfaa xwe bikî, di wê dîfaê de wekî ku mamosta Helale behsî kir ferqî jin û mêr nîne û her kesî wê karibê li gorî îmkanat jî wekî ku mamosta Helale jî behsî kir birkî însanek heye çeqoqî karê ra jî yek heye jî nikarê wê jî re bike yanî însanek heye dimançekê jî bi kar bêne yek jî heye Diwanê dua jî bikî. Her însanek li gorî qudret û îmkanê xwe wê kar bike. Lê fiqhê îslamî wene nabêje. Fiqhê îslamî dibêje cîhad di do ne. Cîhadê defe heye wekî ku we behs kir temam lê cîhadekî heye jê re tê gotin cîhadî teleb. Cîhadî teleb çi ye? Dibe qewmeke, mileteke ti tehdîdê wan li ser me nîne, êrîşî me nekirina, li malê xwe jî daniştîne. Her sal gerek cemaetî musulman yan dewleta musulman bo xatirê deqîq bim di ew axiftina cemaet, Dewleta Îslamî yan Xîlafeta Îslamî gerek herê êrîşî wan kesa bike. Ha di vî cîhadî de rola jina musulman wek şervan nîne illa Allahümme wek piştevan wek alîkar. Her gotinekî çiqa hûn hez dikin cinê û binivîsên binivîsênin. Min serê min bi cinê û nayêşê. Min yek tişt tenê bo we dibêjin kîtabê xwe vekin. Bes. Bo xatirê min emanet bim yanî nebê wela çima te ew terefê dî negot. Zorbeyî fuqehaa piştevanî mamosta Helale nakin lê qismekî dî heye piştevanê wê dike. Nimûne, mezhebê Henefî wek mezheb piştevanî wê nanake. Dibê heq nîne bê bi perleman. Lê îmamê Henefî piştevanê wê dike. Tesewirî bike. Wîstê we biley? Wîstê we bilim ke îmamê Ebû Henîfe re'î ciyawaz e. Ewa heye ev fiqhe ji bo min tekîd dikim me ê min min hatime Rûdaw ewa sê sal min yek mesajî heye di Rûdaw de. Min sohbetî zor dikin, qiseyî dikin, hûn hez dikin. Min yek mesajî heye. Peyam. Peyam. Qezda min bê mesaj min tirkî Skandinavî dibêjim gotina mesaj peya yanî Skandinavî. Mesaj îngilîzî tişêlan e. Na min mesaj Mamosta basa min peyamekey tom girtuwe ciyatî to bêjmî. Destek xweş be wela. Peyamekey eweye baba ehkamî dîn xeyrî araî fiqîye be'zê wext. Ew و be'zê wextî ji tetbîqê be'zê wextî ji nêz. Ew nuqteyî zor esas e. Ji ber wê yekê min hez yanî xwest ew tekîdê bikim. Meyzê temaşe bike di yek mezheb de me dibêjin mezhebê Henefî. Mezhebê Henefî bi navê Îmamê Henefî ye û Îmamê Henefî wê rayê nabêje. هۆکارەکەیش ئەوەیە کە فقه مەسەلەی گۆڕانکاری زەمانە، هەر ئەو فەقیهەی کە هەر لە سەردەمی ئیمامی عومەرە جاری وایە فەتوای داوە بە شتێک، دوای ماوەیەک گۆڕانکاری بووە فەتواکەی داوە وتیانە پێشتر واتوت فەرمووی ئەوە لەسەر پێشوو بوو ئەمە لەسەر ئیستا. من یەک نوقتە ژی شتێکی دبێژم واردە یانی. di vir de min nerînê xwe nadim yanî min araî fuqeha بەڵێ dibêjim بەڵێ بەڵێ وەک ئەگەر کتێبەکەتە. ئەگەر ئەگەر من نەرین بدم من پشتەڤانê ئیمامê حەنەفی me û پشتەڤانê مامۆستا هەلالە me ku ew xizmet û xebate bike lê min mecbûr im wek emanet ew re'yê dî bêjim. باش. دەست خۆش بێ دکتۆر تخوا من. Zêde bikim. جان. وقرن فی بیوتکن، ئەو ئایەتە ku hatiye inu malbata pêxember، xîzanên pêxember li malê xwe danîşin dernekevin، di nerînê xîzanê pêxember aleyhi selam hene. Sewde bintu Zem'a yek ji wan jinê pêxember aleyhi selatu weselam piştî ev ayet ji mala xwe derneketî heta wefata wê ne. Ne umre û ne hec. Muqabilî daykî me Aîşe serkêşiya cêş û esker kiriye, piştî ew ayete û piştî wefata pêxember ji Mekke û Medîna Munewwer heta Kerbelayê hatiye. Kurd ewê ku bi wa rengî fikir dike, rast e min ne li gel wa me, min xelat dibînim, lakin hurmet bigirin, ew piya û mirovekî sadiq e, ji ber ku wa fêr bûwe, Seyda bere şerh bike, min şerh nakim, min tenê tênim bîra Seyda, we kullu we kullu xeyrin fi ittiba'î men selef we kullu şerrin fi ibtida'î men xelef. Ber Seyda bo te şerh Bom bike bi kurdî. Her xêrek, her xêrek got bidê dûv wan kesê berê hebûn, nedê dûv melayê ev serdema.